Navenda Hemahengiya Kirêkarên Cîhanî bi hemahengî digel Yeketiya Sendîkayên Kirêkarên Kurdistanê xuleka rahînanê bo endamên sendîkayê li deverên Kurdistaniyên veqetiyayî saz kir. Li dûr cêbecêkirina yasaya kar ya Iraqî ya jimare 37 ku li sala 2015 derkeftiye da ku kirêkarên van deveran aşnayê yasaniya Iraqî bibin û maf û erkên xwe bizanin. Dîsan da ku dubare liqên sendîkayên kirêkaran li van deveran bihêne vekirin û delîvên karî yên zêdetir jî bo kirêkaran bihêne dabînkirin. Ev deverê ku nûke taze azad bûyîn yê ser deşta Mîsil ve ya tabi'ê Mîsil in, ew qanûna Iraqî lê cibecê dibîtin. Lewma me li ev rahênane yan ev endamê tenê me li wan devera înayne. Û ev xule Navenda Hemahengiya Kirêkarê Cîhanî, hevkarî gelê ketiya Sendîkayên Kirêkarên Kurdistanê bo van deh rahênana vekiriye ji bo hişyariya kirêkarî li ser erk û mafê wan li dîf yasaya nî ya Iraqî. Ji egerê kêşên helawîstî di navbera her du hikûmetên Iraqî û Herêma Kurdistanê de, asayînebûna barûdoxê deverên nakokî li ser ku ta niha ji xelkê wan deveran aware ne û nevegeriyane ser cihên xwe, şilayekî ve delîvên karî li wan deveran peyda nebûyne, şilayekê dî ji ve gelek ji awareyan şiyayne li Herêma Kurdistanê karekî bi dest xwe ve bêxin. Û ava jî workshopa jî kena fursêt şolî û karî bo karê kara kirîkarê bibînê wan dever. Me hetan hal deverê veqetiyayî fursêt ê kar nedîtin. Ne hikûmetê bo me dîtin, ne hêlan qeta'el xas wekû ke karê xwe bike eno furset el emel bo bo kirîkarê me. Fe wekû gotî me fera me kê derê bo Herêma Kurdistanê bo xelkê me furseta kar ji xwe re dîtin li Herêma Kurdistanê. Li Iraqê yasaya kar ya jimare 37 hête peyrewkirin, lê li Herêma Kurdistanê yasaya kevn ya jimare 71 hête peyrewkirin. Yeketiya Sendîkayên Kirêkaran jî dixwazît li xolaniya Parlemanê Kurdistanê yasaya nû ya Iraqê bihête pesendkirin, ta wî demê ku yasayeka taybet bi Herêma Kurdistanê ve tête danan. Boçî heta nûke li Herêma Kurdistanê yasaya nî nayête cibecêkirin? Eva hinê pêtivî bo xola çûya parlemanî rînişnek kirba û gotba ev yasaya nî ya Iraqî dê li cihê ya kevn hête bi cih înan. Nehate kirin. Fe em hîvîdarîn li xolaniya Parlemanê Kurdistanê û Hikûmeta Herêma Kurdistanê li destpêkê wextê dikevine karî em dê hemî hewldana keyn û hemî dergeha qutîn ku dîsan ev yasaya madem her du Iraqî ne ev yasaya nî em wek sendîka kirêkara baştir bînîşiya kevin bila li cihê ya kevin bête bi cih înan heta ku yasayeke taybet girêdayî bi Herêma Kurdistanê ve ya karî bête dirustkirin. Gelek ji deverên nakokî li ser şegerê şerê DAIŞ'ê hatine wêrankirin û pêtivî bi dubare avedankirinê ne û bêguman erk û rolê mezin bo kirêkaran dizivirît. Kirêkar jî çaverêyê asayîbûna barûdoxî vegeriyana xelkê wan deveran dikin. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmaniyê Peyam, Duhok.